Cejna Xidiryas êk ji cejnên here kevnarên Kurdên Êzdiya ku yên navên wan Xidiryan Yasyan her kesekê bivêt sê roja bi rojî dibin û her sal pê şev bûa êkê ji sibata rojhelatî dibite roja êkê cejnê ku du roj in, rojên pêşemb û îniyê. Cejna Xidiryasê te jimardin cejnê kevnar bi tiriya miletê di Rojhilata Navîn berê rêwresmê di vê cejnê digêran. Ev cejne jî dikevte pêncşemba êkê ji meha sibatê de. Êzidî berî sê roja ku roja duşembê û sêşembê û çarşembê bi rojî dibin, roja pêncşembê dibite cejn, dibêjin cejna Xidirî û roja îniyê dibite cejna Elyasî. Ji ber ew rewşa bi ser Êzidiya de hatî li çend salên borî bi tenê rêwrismên olî dihatin geran û niha jî ew Êzidiyên qesta vî cihî dikin. Dua û niza ji bo rizgarkirina kesûkarên xwe ji destê tîroristên DAIŞ dikin. Keçeke Şingalî me. Min sê roj jê dixe dilyês girtîne û sadime vê derê. Her kesê mirazekê hebe tête vê derê miraza xwe dixwaze û CV û daxwaziyên me hene keçik û jinên me destê DAIŞ de bi zivirin û Îd û Erefatê dixwe bi xweşî li mal kin. Saleke di vî çaxê min rojê dixwe jî li mal kin û îda xwe jî. Neke xweş e, xelkê me têt bi xwe ziyaretî dibit. Em hez dikeyn xwişkêt me, deykêt me ji destê DAIŞ derkevin, hemû rojêt me xweşî bin. Ji hejî gotine li vê cejnê heft tama anku derametên di êne çandê têkilkirin û diqelînin dibêjinê qelatik. Ev jî ramana wê çandê didet ku ola êzdiya pitir girêdayî sirûştî ye. Ji ber ku dibete dumahîka werzê çandinê û her wisa di van roja de li cem êzdiya nêçîr û kuştina giyanewara jî qedexe ye. Şêrwan Xidir Kursa News, Nahya Baedrê.